ناوێ من مستەفا ئۆزانە ئەز لە ڕەهایێ di sala 1939 de ji dayîk bûme. Ev heftê sala vî karî dikim. Ez hêjdeh salî bûm. Bavê min bi destê min girt û ez birim radestî hoste kirim. Kevdeşopiya Rehayê wiha ye. Bavê me ji hosteyan re dibêje kurê te ye tu bixwazî çi lê bike. Em bi wê perwerdeyê mezin bûne. Wê demê çil pîlawer hebûn. Niha tenê sê hene. Pîlawerê herî zêde temenî wî heye ezim. Yek şagirdê min e, yek ezim û kesekî din heye. Berê pifik hebû. Kesê got vî karî bike, ew wil ji karê pifikê dest pê dike. Firaq li wê derê têne şûştin. Piştî wî karî tu dê dibi şagird. Pişt re tu li ser sindan cihên firaqan ên xwe raz dikî. Piştî gote ew qonax derbas kirin, hoste kar didite û tu derbasî ocaxê dibî. Berê li Rehayê gelek kar hebû, mixabin xelkê qîmetê wî nizanî bû û berê xwe da plastîk, pola û laylonê. Lê niha dîsa hêdî vedgerin kelûpelên ji pîle têne çêkirin. Kelûpelên ji pîle têne çêkirin ji sihetê re baştirin û bikaranîna wan hêsantir e. Xwarina godinava van de tê çêkirin gelekî biteemtir e. Ava di van de jî xweştir e. Ji xwe ji sedema hemû nexweşiyan laylon, pol, bafon û plastîk e. Tu ji xwarina bi kelûpelên pîle tê çêkirin têr nabî. Ew qas tu dukarî bixwî. Divê berî her kesî dewlet bibe alîkar. Di heyama Rehmetî Menderes de dikandar feqîr bûn. Hesin nebû, komer nebû, pîle nebû. Ev hemû ji derve dihatin hewrdekirin. Hikûmetê wê demê alîkariya me kir û pîle da me. Me jî bêdebara xwe kir û zarokên xwe mezin kirin. Berê û niha gelek ji hev ciyawaz e. Me wê demê kîloyek mas bi 5 quruşan dikirî. Me bi kevçîk dew vedixwar. Niha 7 lîre didin kîloyek mast û dew bi qedehê vedixwin. Ev karekî zehmet e. Binêrin ev derên min hemû şewitî ne. Kî dixwaze vî karî bike û ev tişt bêne serî wî. Kes naxwaze vî karî bike. Ez 10-15 lîreyan qezenc dikim. Kî dixwaze were tevlî vî agir û heriyê bibe? Xwedê hêz û temenê min bêztir bike û dixwazim heta dawiyê îsal vî karî bikim.